Neqla dî du şikestin, vê neqlê her du şikestin. Şînwarên bombebaranên firoke û topxanên Sipayê Tirkiya mîna tabloyên sehmê ne li ser hind xaniyên gundên Başûrê Kurdistanê. Xelkê wan gundan dibêjin çend roj e firoke kêm bûyne lê topbarankirina topan berdewam e. Em tirsîn, camên me ve çar hatine xwarê, milkê me kiriye çûl, çirê nînin. Ev tirse ser me rabîtin. Pa me milkê me yê li fîrê, em mecbûr bîne fîrê. Me çirê nînin. Cihê vê topê kêmtir ji 50 mêtran nêzîkî xaniyê Mihemed bû. Lê nermiya axê ew û xêzana wî parastin ji ber ku top çût nav kîratiya axê de û paşî peqî. Heke perçik erdê nerm neba, da tesîrê li xanî jî ketin, mirova jî ketin û da me bi xwe jî em li dev bûn hema da me jî kuştin. Bes pa erdê nerm û çût axê re û şinî peqî tişt tesîr nebû. Wekî dî jî pa bîstanên me ne û nav gund e û her roj heke hûn bikene hema dê gundî berdê ma dê çi lêkîn. Li gorî dîvçûneka tora mîdyaya Rûdaw, nêzîkî 370 gundên parêzgeha Dihokê li ber metirsiya bombebaranên firoke û topxanên Sipayê Tirkiya ne ji ber hebûna bingehên gerîlayên PKK. Pitiriya wan li sinorê qeza Amêdiyê ne. Eve çend tayarê Tirkane hatine. Bes gundê me nêzîkî hudûd ye. Top gelek xweş dihên. Eve hudûdê li vêrê bes top eve hatî nav gundî. Eve nêzîkî nav pîta 50 mître şimalê dîr e. Ji meha Temûza sala borî were firoke û topxanên Sipayê Tirkiya hin deverên Başûrê Kurdistanê bombebaran dikin. Li gorî hind amaran zêdetir ji 600 donemên daristan û erdê çandinê hatine sotin. Xelkê hind gundan dibêjin me divê em keda destên xwe bijîn. Lê bombebaranan rewşa me nebaş kiriye. Wek ew dibêjin hind caran topbaranên heremekî giyanê wan dê ixtet metirsiyê de. Eyûp Nisrî Rûdaw, gundê Edinê, devera Berwarî Bala.